Ev parça ha ji Dağistana Pexşanê ji bo min Mele Xalidê Bitlîsî hatiye ji Süleymanê. Heta bi dengê xwe ez ê bêjim înşallah, Seyda Abdurraqib Yûsuf dibara mirina jina xwe yê Pexşanê da evî gotiye yas kiriye Xwedê rehma xwe lêke înşallah. Bakşane, bakşane, ay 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 ay, ay jari.
Hatta
خاني وجراني وجراني هی جاری بخشان جاری.